Navê min Necmedîn, sadiya min Dursin, ez xelkê Agiriyê me, çîroka min ser du hevala ye. Wextekî du heval hene zaf hev du hez dikin. Çi dixwin li hev saxlamî nake. Her dik tevarî çi dixwin tevarî dixwin. Hevalek heye zaf qurnaze, hevalek heye zaf saf e. Ey saf nîşanliyê heye ama nîşanliyê jî qe merfeke pak nîne. Hevalê qurnaz dêna xwe dê ku nîşanliyê pak nîne dêjekî dêje ku ez bêjime hevalê xwe ez bêm ez nîşanliya te hez dikim min re navêje nav. Ey qurnaz dêje hevalê xwe dêje ez nîşanliya te hez dikim. Ey saf dêje dêje qet tiştekî xeber nade nîşanliya xwe didê ew nîşanliyê dizewicin ku ewna ewna dizewicin îdeha hevdu me îdeha pişkekî ew dikeve ana paşê ey qurnaz pere jê re lazim dibe. Tê dêjekî dêje wele dice îhtiyaca min heve pere heye dice ce te hebe bide min da ey saf ceyî pere heye pere derxe didê da tiştekî tiştekî saf nabîne saf wexte zeman bera derbas dibe diçe dêje wextekî dêje min rindî vî hevalê xwe re kir ewe hevalê min ew jî min re rindiyê bike min re min re nabêje na diçe cem dêje îhtiyaca min pere heye ez ê ez ê ba te bixebitim. Dibêje îhtiyaca min elemana tune ez tercîha xwe name xebatê. Ey saf hêrsa wî tê diqehire dibêje min ew qasa jê re rindî kir ey ez îro cihê xwe nedame xebatê. Paşê wextê ku wê yeka dizvira diçe kalek derdikeve rastî kalê nexweş e kalê digire dibe mala xwe. Dêna xwe dê çe derman mermanî dikire dîne didê kalê malê diçe dara zemanek derbas dibe xeber jê re tê dibêjin kalê miriye mîrasa xwe tema te re hiştiye ku evî dibîse diçe mîrasa kalê dihilde tê dibêje kî dê qarşî dikana hevalê xwe şîrketa hevalê xwe xwe re malekî distîne. Seba ku hevalê bibîne xwe re mal standiye perî heye ku malê distîne hevalê qisxandirmiş ke malê distîne rojekî jinek tê derî dixe dêje wele dêje birçî me dêje qote nan bide min de dihilde malê dê nan didê pê re diçe tê işte xeber dide pê re îlgilenmiş dibe paşê jinik dêje kesekî te heye dêje na dêje kesekî min tune dêje tenê veka dîne dêje te re yardımcı gerek nake dêje yardımcı min re lazim e dêje ey jinikî dilde ce xwe îş da zeman bera derbas dibe jinik dêje dêje wextê te zewacê hatiye tu nazewicî kesekî te tune tu kesî re xeber dî xeber nadî hezkiriyeke te heye dêje wele hezkiriyeke min tune Dije ama je zewac dije ka ez çi bêjim dije min wextê xwe de min zaf tişt kişandine zewac qet neketiye heşê min. Paşê dije dije qîskek heye dije te pê re me xeberdanê dije ku we hûn anlaşmış bû hûn ê bizewicin ku anlaşmış nebû zaten hûn ê hev biqetin. Paşê geder qîzik jinik geder qîzikê tanıştırmış dike her dik her du ew xeber din anlaşmış dibin her dik dêje min bizewicin. Ya eva evî saf dêjek dêje ku wextekî evî zaf tişt anî serê min ez hatime van roja ew qasa başarlî me ez evî vê rojê bînime cem xwe bila pişkî pozî bişewte. Ser pozî bijewte goyî dike dîne daweta xwe wextê ku her mire tema to dibe ey saf mîkrofon dide destê xwe dest pê dike xeber de. Je wextekî hevalekî me hebû xwarina me tu wexte hev derbas ew nibû. Min çi dixwar min da wî ey çi dixwar da min. Hat gote min got ez nîşanliya te dixwazim min jê re nego na min nîşanliya xwe girt day. Hat gote min got duruma min tune got îşê got min re pere lazim e perê min hebû min pereyê xwe jî day. Min her tişt aha jê re kir ez wextekî çûme cem de min gotê min got îhtiyaca min îş heye min bide xebatê gote min got got îşê min tune got te nika bime xebatê. Paşê ku xeberdanê xilas dibe Dice min eva tiştê aha dîtin xeberdanê xilas dibe ey qurûna diçe mîkrofonê dide destê xwe dest pê dike xeber de. Ca wextekê hevalekî min hebû, min zehf jê hez dikir, eyî jî zehf ji min hez dikir. Nanê me ji hev derbas nedibû. Min dida wî, eyî dida min. Min dina Xwedayê nîşanliya wî hebû, min dina nîşanliya wî layiqî nebû. Min got ez ça nîşanliyê xilas dikim, ça xilas dikim? Kete heşê min, min got ku eyer kî ez bêjimê, ez bêjim nîşanliya te, îşte ez nîşanliya te hez, ez eyî qîskê hez dikim, ez ê pê re bizewicim min re nabêje na. Min gotê, min got ez nîşanliya te hez dikim, min re negot na nîşanliya xwe da min. Paşê zemanek hat min re pere lazim bû. Ez çûme cem, gote min got pere derxist da min. Je Xwedê jê razî be. Paşê dêje wextekî hate cem min, gote min got min re îş lazim e, got ez ê ce te bixebtim. Min nikaribû ew hevalê ku ez ça jê hez dikim ku ez rihê xwe bimê, ez ê ça bin emrê xwe de bime xebatê. Ez bin emrê xwe de nikarim me xebatê. Min got na, min nehilda îş de. Paşê ew kalê min bavê xwe, bavê min ê nexweş na ciya de min şande ber pêyî de. Min şande ber pêyî, bavê min çû ber pêyî, zemanek bera derbas bû bavê min wefat kir. Min isa kir min mîrasa bavê xwe pê da min wî re da hiştinê. Paşê dêje ku dirûmayê rind bû xwe re mal stan. Paşê min dêna xwe dayî kesekî tune ku dêna xwe bidê min ciya xwe, ciya min ê pî nexweş min şande ber lingî da. Min got bira îhtiyacî temamî bibîne ser guhî pê bîne bira zorlixayî nekişîne. Ciya min çû zemanek bera derbas bû min gote ciya xwe min got bêjekî bê qîzek heye aha aha qîzek baş e falan. Ey bi qîzikê bide xeberdanê bira ew qîzik hevdu nas bikin. Ew qîzik ku hevdu nas dikin ew ew ciya min bû ew pîra ew qîzika ku anha pêra zewiciye jî ew jî xwişka min e. Ya hevalê min her tiştê en rind hevalê min heq dikir. A anha jî hevalê min her her en tiştê rind yê wî ne. Xwedê mirazê hezke hevdu bike. A çîroka min bi yeka qediya.